Em giş zanin ev tîpên kurdî ne û ev jî tîpên îngilîzî ne û ev jî tîpên frensî ne. Lê rokê te ji xwe pirs kir ev tîpa ji ku hatine û pergalên wan, şiklên wan çima wisa ye? Pir mirov bê wan be nivîs hate avakirin ji bo nivîsandinên ramanên xan an helbestan yan peyamên evîniyê bibin û bistînin. Lê tew, tew, tew karên van bi wê tune ye. Sedem kurtasî dan û standinê bazirganiyê ye. Belê wek tebihîst ji geşbûnî bazirganiyê nivîs hate avakirin. Gereke xelkê bû ji bo nas bikin çi firotin û çi kirîn û di destpêkê de sembolên biçûk bi kar dianîn û her sembolek nîşanî tiştek dida. Mînak, me pênc çuwal genim firot û pênc çêl. Ev sembola di kirina qutîke de û li ser wê xitma xwedî wê lê dixistin ji bo nas bikin çi kirîn û çi firotin. Dikarin em bêjin ev wek fatûrên me anha ne. Tevlî dem derbas bû xelkê dît ne gerek e parçek parçek bi kar wînin. Dikarin van şiklan li ser tabloke herî bineqişînin û bibe yek parçe çêtirî 1000 sembolî ye. Û li vir dikarin em bêjin wênenivîs dest pê kir. Bi rastî ez kê vê parçeyê bi kurtasî pêşkêş kime, ji ber ku ku ez kê li ser her zimanî biaxivime kedemeke pir dirêj min bibe ye û vîdyoke pir dirêj be ye. Temam. Zor bû li zanyaran yekemîn pergal di dîroka de zanibin. Lê li gorî agahiyan xiya dike nivîs ji Mezopotmiya dest pê kir. Dibîjinekî jî welatî nav çeman. Nivîsa wan neqişibûn li ser tabloyên herrî û navê wê nivîsa mêxî an jî dibêjinekî tîpên bizmarî û nêzîkî 3000 sal wê bi kar dianîn. Paşî wê hieroglîfê misrî li Misir derket, ew jî giş neqiş bûn û her neqişek nîşanî peyvekê dikir. Her wiha jî pergalên din jî hebûn wek Ogeritî li Sûriye û Fînîqî li Lubnan û Filistîn û Înka û Aztêk li Meksîk û Tifînak li Bakurî Afrîka. Li îro em kî ser parçeyê Fînîqî biaxivin ji ber ku ew a parçeyê girîng di mijara me de. Dibêjin Fînîqî ji Xelîc bar kirin û hatin vê derê û li vir dest bi bazirganiyê kirin û roj bi roj karî wan mezin dibû. Heya bi wan gerek bû faturan binivîsin û dema hatin biriye wênenivîs binivîsin tewir tewir jê hez nekirin. Dîtin neqşandinê her tiştî were firotin gelek dem dibe û tabloyên herî cihekê mezin dibe û ku pir bû zor dibe li te bibî dereke din wan berşêkî. Ji te yekemîn tişt fînîqî kirin şûnî tabloyên herî kaxet bi kar anîn. Helbet ne wek kaxetê me yên hanî ne lê ew jî sifik û tenik bûn. Û yê girîng fînîqiya biryar birin ku elfebêge nû ava bikin. Sembol tê de hindik bin û asanî be. Guhdar kirin li zimanê xwe û dîtin ew tenê 22 dengan dibêjin. Gotin ji bo her dengekê em kê semboleke û gotineke bi kar bîne û ev in 22 sembol ji bo 22 dengan û niha her sembolek ji van wateyî peyveke dike. Mînak ev nîşanî avê dike û ev jî nîşanî çavê dike. Berê bê jî wek wêne nivîse guhdar ke fînîqî çawa bi rengekî pir jêrî wan kar dianîn. Ka ez cida mînakeke bidim. Bere ku dixwastin peyvî nan binivîsin wê neqişt kirin, lê fînîqî wisa dikirin. Nan çend deng in? Sê deng in. Temam. Niha sembole me'r e û serî golik wî ne. Û binivîse me'r, serî golik, me'r. Lê ji bîr neke fînîqî sembol nivîsandin li gorî dengan. Anku ev me'r digotinekî nûn û serî golê digotinekî elêp. Bate dibe nûn, elêp, nûn. Û niha ji her sembolekî dengî pêşî jê bibe. Bate çêdibe nan. Bi rastî ve tiştî kirinî pir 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 zekî ye. Hew tenê 22 sembole têke serê xwe da û tu çi peyvî dixwazî dikanî binivîsî. Û li vir tu dikarî bêjî elfabê te dest pê kir û gotina elfabê te ji îgrîqî hatiye û weteyê xwe ev e, elfe bê te elfabê te. Ziman li cihekî nasekinin. Her dem ziman belav dibin bi taybetî bi riya bazirganiyê. Îşte pergala va tîpan encamî dan û standinê zimana ye di nav miletan de. Her miletek hinekê lê guhart heya gişte vê rengê yê em wê zanin. Îşte tîpên latînî bi xwe ji tîpên îgrîqî hatine û îgrîqî ji tîpên fînîqî hatine û fînîqî ji samî hatine û samî ji misrî hatine. Û niha ka were em bi hev re nas bikin tîp ji ku hatine. Yekemîn tîp A. Tîpa A ji vê pirgalê hat û nîşanî serî golik dike. Cem Samî hinekî pêş ket û dû re cem Fînîqiyên 90 derecî we zîvirandin û zêdetir besît bû. Paşê jî Îgrîqî jî 90 derece din zîvirandin heya giştên Latînî bi vê rengê. Ku haya te hebû min got ji vê pergalê hat û min nego ve pergala ye. Ji ber ku me got Fînîqiyan elfebê çêkir û ew tenê 22 tîp in. Berê Fînîqiyan hemî neqiş bûn ne zêde. B. Bîj pergalî malê hat û derî wê şeye. Paş wê ji hate ba Samiyan lê derî girtin, qeyd nêsar bû. Dû re Fînîqî bi vê rengê wê dinivîsandin û dû re gişte Îgrîqî bi vê rengê û em dijinêkê bête û gişte me bi Latînî bi vê rengî yê em we zaninê. C û G. C û G ji vê pergalê hatin û bi kurtasî ev çoye mewkilî ye. Wek wê ma Samî de heya gişte cem Fînîqan hinek li wê guhartin, dû re gişte Îgrîqiyan wê qilaftin û em jê re dibêjinekî Gama, heya gişte Latînî bi vê rengê. D. D ji pergalê deriyê dest pê kir û Samî de jî wisa ma, heya gişte Fînîqiyan hinekî hate guhartin, dû re bûye Delta cem Îgrîqiyan, paş wê jî gişte Latînî bi vê rengê. Î. Ji pergalî miroveke şabûyî hat, wek we jî ma di Samî de. Dû re gişte Fînîqî bi rastî pir hate guhartin nizam çima. Dû re bi vê rengê gişte Îgrîqiyan dibijinekî Epsilon, dû re gişte Latînî bi vê rengê. F Y U V W. Ev giş ji niklokê ava bûn. Cem Misriyan û Samiyan û Fînîqiyan wek wê ma, heya gişte cem Îgrîqiyan hinekî hate guhartin û dû re gişte Latînî bi vê rengê. Her yek ji wan çîrokeke xwe heye lê ez naxwazim li we dirêj kim. H. Hinek dibêjin H ji bene hatiye û hinek jî dibêjin ji çeper hatiye. Bi rastî nizam kujan rastir e lê bi vê rengê li xelkê derbas bû heya gişte me. Tîpa I. I ji pergalî zendê hatiye û Samî jî bi vê rengê wê neqiş dikirin, heya gişte Fînîqî bi vê rengê, dû re Îgrîqî bi vê rengê û gişte me bi Latînî bi rengî wê em zaninî. K. K ji pergalî destê hatiye. Lê Samî bi vê rengê wê neqiş dikirin, dû re gişte Fînîqiyan wê jî bi vê rengê neqiş dikirin, heya gişte Îgrîqiyan bi vê rengê û digotinê Kappa, dû re di Latînî de bûye K. Tîpa L. L ji pergalî kopal hatiye. Cem Samiyan wisa bû, dû re gişte ba Fînîqiyan bi vê rengê, dû re gişte cem Îgrîqiyan dibînekê Lambda bi vê rengê, heya gişte Latînî bi rengî L. Tîpa M. M ji pergalî avê hatiye. Dû re ba Samiyan bi vê rengê wêne qişt kirin, dû re gişte Fînîqiyan bi vê rengê, dû re ba Îgrîqiyan bi vê rengê û digot tîkî mû û dû re wisa gişte Latînî. Tîpa N. N ji pergalî me're hatiye wisa bi Samî wê kar dianîn, dû re ba Fînîqiyan pergalî wê pir bûye besît, dû re gişte Îgrîqî bi vê rengê, dû re Latînî bi vê rengê. Tîpe O ji pergalî çewe hatiye. Samiyên wisa wê neqiş dikirin û Fînîqî hew tenê çember neqiş kirin. Dû re Îgrîqiyan vê rengê wê neqiş kirin û gişte Latînî bi vê rengê. P. P ji pergalî devê hatiye, wisa wê dinivîsandin di Samî de. Dû re ba Fînîqiyan bi vê rengê, dû re P bi Îgrîqî yê em wê zaninî, heya gişte Latînî bi vê rengê. Tîpe Q. Hindik ma. Bi rastî ji bo vê tîpê du çîrok hene. Hinek dibêjin ji pergalî meymûnê hatiye û hinek jî dibêjin na ji pergalî topî pemê hatiye. Li yê nêzîk xuya dike ji pergalî meymûnê hatiye û tîpe Q li wisa li miletan derbas bû heya gişte latînî bi vê rengê. Tîpe R. R ji pergalê serê hat. Dû re jî gişte ba Samiyên û tenege besît bû, heya ku Fînîqî bi vê rengê wê nivîsandin, nêzîkî pozê hevalî min xuya dike, dû re gişte ba Îgrîqiyan bi vê rengê û heya gişte Latînî wisa bû. S. Bi rastî ev jî du çîroke xwe hene, hinek dibêjin ji qoçî fîlê hatiye û hinek jî dibêjin na ji rimhê hatiye û kes ne bawer e ku jin ji wan rast e, lê bi Samî wisa bû, dû re gişte Fînîqî bi vê rengê, dû re gişte Îgrîqî bi rengî Sîgma, dû re bi Latînî wisa bû. Niha tîpa T. Tîpa T ji pergalî nîşanê hat. Bi Samî û Fînîqî bi vê rengê neqişt kirin, heya gişte Îgrîqî bi vê rengê û dijinekî To, dû re gişte Latînî bi vê rengê. X. X ji pergalî masê hat. Gişte Samî bi vê rengê, dû re gişte ba Fînîqiyan û xiyadeke birçî bûn hew tenê estî wê nivîsandin, dû re wisa gişte Îgrîqiyan û dû re bi vê rengê gişte Latîniyan. Tîpa dawî. Z. Z ji vê pergalê hat û ev nîşanî tîrê dike. Heya gişte Samiyên bi vê rengê û ev nîşanî çekê dike û bi vê rengê gişte Fînîqiyan heya gişte Îgrîqiyan jî bi rengê Z e û dû re bi Latînî bi vê rengê. Û bes. Ev e pergalê çîrokê hemî tîpan. Hêvîdarim ku ve xeleka bi dilî te bû û hêvî dikim tu xelekên me tev li hevalên xwe parve bikî ya alîkarî bidî me bi rengî yê têbînî xweş. Bimînin di xweşiyê de û spas.